Serok Nêçîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê îro 14 Şubatê li bajarê Dîlokê yê Bakurê Kurdistanê bû, serdana herêmên erdhejê kir. Hebûna wî bêguman di nava xelkê de di nava van rojên nexweş de hêvî û xweşiyek xiste dilê Kurdan. Barzanî piştre çû navçeya Nûrdax û çû Îslahiyê yên Dîlokê ku erdhejê zerareke gelekî mezin gihandine wan. Serok Nêçîrvan Barzanî li gel xelkê û tîmên hawarçûnê axifî û serxweşî li malbatên qurbaniyan kir. Her wiha li cihê erdhejê di konferanseke rojnamevanî de ji rojnamevanan re got, wê alîkariyên wan ji bo Rojava û Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê wê berdewam be. Di rojên teng de Tirkiyê alîkariya Başûrê Kurdistanê kir got, deriyê xwe vekir. Di van rojên nexweş de jî Kurdistan alîkariya Tirkiyê dike. Serokê Herêma Kurdistanê.